Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Temaşevanın hecad ve sohbet anda ji emhne ki li ser terbiya zaroka müsekinin. Bi taybeti em kesin ku derketini dervay velat. İja ku em la Avrupa'yı wan jî dijîn em gelekî zahmet û tengasî ji bo zarokê xwe dibînin. Zaroka me royê en hindek hey saeta nel cemene di dibistanên Avrupîya dane. Bu gori kültüra wan, bu gori baweriya wan tenê perwerde kirine û derdor jî heval û ogir jî û kuçe û cadde jî ew qasa paqij nînin. Bi vê münasebetê dema ku zarê me parî gir dibin em tev tengasî dikişînin. Pir malbat jî bi vî awayê ji hev da dikevin. Zarok ji evê ji terbiya û kültüra welat gelekî dûr dimînin, ji terbiya dînê İslamê gelek dûr dimînin. Belê lê yanî em gere bi çavekî piçûk jî li zaroka nenêrin, lewra zarok temînata malbatan e, malbat jî temînata cemiyet û milletan e. O umuda wan in. Yani îro zarokin sibê mezin dibin devletî îdare dikin, devletên dünyayê tev kesên ku nav wan îdare dikin tevberê zarok bûn. û bi gorî perwerdebûna xwe piçûkî ji mala xwe çi stendibin, bi wî jî devleta îdare dikin, heta bi wî jî dünyayê îdare dikin. İnsanekî di piçûkî da hînî barbarî û zor û zulm û tiştê nebaşî bibe û Xwedê hefza merve bike ku kija bibin serokê devleta û an serokê rêxistina û yên cemiyeta mixabin dawiya wî cemiyetê wî milletê jî pûçe yani. Bi vê münasebetê dînê İslamê girîngî pir mezin daye ser perwerda zara. Lewra zarok emanetekî pir muqeddesin ji teref Xwedayê Teala da ku daye merva. Cewherên muqeddesên di mêjiyê zara da ew cewhera jî Xwedê wesifa wî daye dê û bavê ku wî biçe bi nîzama İslamiyetê bidin sirandinê, bi nîzama İslamê bidin pijandinê. Ji vî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wiha emir dike dibêje zarok wextê tên dünyayê li ser fitreta İslamê tenê dünyayê yani bi şeklekî ku dikarin İslamê qebûl bikin, dikarin İslamê bijîn û ji İslamê re pir bi kêrhatî tenê dünyayê lê mixabin dûra dê û bavê wan zara ji dîn derdikin çi dikin Xristiyan, dikin Yahudî an jî dikin agirperest. Yani zarok ji İslamê re mükemmel e bi kêrhatî lê wextê dê û bav terbiyekî baş nedine ha ji terbiya malê dê û bavê ha jî ji tesîra der û dor heval û hogir û dibistan û perwerdeyê law jîn derdkeve diçe. Ev hadîsa hanê wesfeka pir mezin di ser milê dêw û bavê ji bo xatirê zarok ji cemiyeta İslamê û ji ewî mêjiyê muqeddesê ku Xwedayê Teala daye li ser fitreta İslamê hatî dünyayê ji wî dernekevin ne çincikî dinê. Bi awakî dinê meriv dikare bêje dê û bav ji bona zarokê xwe wekî pirtûkeka zindî ne. Yani zarok wextê robro mezin dibe pêda dixwîne derdorê xwe nêre pêda tişta fêr dibe ji ku fêr dibe ji dora xwe ji mektebê ji dibistanê ji pirtûka lê dê û bav pirtûka zindî ye. Pirtûka zindî li ber çavê zaroka zarok ji piçûkiya xwe da dixwaze xwe teqlîdê dê û bavê xwe bike. Bigelin perî Kurd teqlîdê bavê qîzî dixwazin xwe teqlîdê dê bikin. Bi vê münasebeta hanê jî gerek dê û bav di hal hereketê xwe da di tevgera xwe da pir bi dîqet bin ji bo xatirê zarê xwe re nevin mînakekî pir xerab. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hadîsekî şerîf da wiha emir dike dibêje ji zarê xwe re baş bin, muamelê qenc ji bo wan re bikin, terbiya wan jî bidinê lewra vana emanetin Xwedayê Teala daye we hediyeyê, hediyeyê Xwedayê Teala ji weran e. Belê ew dîsa di hadîsekî dinê da Pêxember aleyhisselam dibêje ew jina ku di mala xwe da be û bi terbiya zarê xwe re mijûl bibe ez û wê jinê di xiyametê de em wiha li cem hevin. Yani di dünya wiyalî da di cennetê de ew jinika cîranê min e. Belê di hadîsekî dinê de dîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje furidetil ilmu ala kulli muslimin ve muslimetin
yani himbuna ilmi liser her Müslümanı jin mer çid be ev dizanın ser ve ferze kijan ilmi ku dünyada da ihtiyaciya merva peçedu gere meri fiili vi bibe ev almahım ilmi dünyavi hemji ilmi ahiretiye ama ilmi dini mervini Kur'an'a xwa ibadeti xwa nmeja xwa tiştê wisa ilmê dunyawî jî mer bikaribe here were rêw rêzana bizanibe zawzîr çêxara bibe rehber ji nezana ra bibe rehber yani ew ilma jî gerek meriv bizanim wextê dêw bav xweyî vê ilmê hanê nabin îja yekem wezife wan ew e ku vê ilmê hanê qenc fêrî zarê xwe jî bikin Xwedayê Teala perwerde kirina zaroka daye ser dêw bavê lê mesuliyeta dê jî bi ser da tevî a zaroka ve tev jî dayeke daye ser bavê yani reîsê malbatê bav bav gere divî warê da ji dê jî zêdetir bi dîqat ve lewra Xwedayê Teala di sûreyê Tehrîm ayeta şeşa da wiha emir dike divê ya eyyühellezîne âmenû qû enfusekum ve ehlikum nâra veqûduha en-nâsu vel hicâre dibêje ey gelî bawermenda hûn xwe jî yani nefsa xwe jî xalimê xwe jî zarokê xwe jî ji wî agirê ku tiştê têda tê şewtandinê sirf çini sirf insan û kevirin ji wî agirê xwe mihafaza kin biparêzin tê vê manê ku ev wezîfekî wezifa reîsê malbatê Hezreti Ömer ji Pêxember aleyhissalatu vesselam ra dibêje ya Resulallah me fehm kir em ê çawa xwe biparêzin deyîje em çawa zarê xwe û xanima xwe ji agirê cehennemê biparêzin Pêxember aleyhisselam dibêje ya Ömer dibêjin ew tiştê Xwedayê Teala emrê vekirî hûn jî wan tiştê emrê xanima xwe û zarokê xwe bikin û tiştê ku Xwedayê Teala nehiya we jê kirî gotî nekin xwe û zarokê xwe jî jê biparêzin niha mesela li Ewropayê be jî li welat be jî li ku dibe ew dizanin di kultura me da bi taybetî jî di kultura İslamê da divan dewletên ên Rojhilatê da dewletên İslamî teva da mêr ji jina serbesttir mêr ji jinê pirtir digere mêr ji jinê pirtir ji cemaat û cemiyeta nava civaka bi vê münasebetê jî di pirê meselen da mêr ji jina pirtir agahdarê tişta dibe bi vê münasebetê gerek mêr ew tiştê ku dizane tiştê qencê ku sa dike ewan tiştana biçe di mala xwe da carek dinî jî di nav mala xwe da di nava jin û zarê xwe da bi wan re muzakere bike da ku ew tiştên ku mesela jinê sa nekirî ew jî pê bihese zarokê sa nekirî ew jî pê bihese vê awê hanê hem dibe alîkar ji bo perwerda zarokê xwe hem jî wezîfeke xwe îslamî pêk tînetê belê wextê em dinêrin wezîfa bavê divî warê hanê da ji êdê jî zêdetir lê nake lazimê xwe ku em bêjin wezîfekî ji spî bavê da ji dê êdî ji vî tiştê azad na dê jî gere jere alîkar be bi hevdûra çi bikin terbiya zarê xwe bidinê terbiya zarê bidinê ku zarê wextê bibe 20-25 salê îja neçin şikayet nekin zarê min naymalê zarê min bêexlaq e zarê min nimêj nake zarê min nizam çi nake destnevên şikayetî wî nekin ev tiştekî pir girîng e ev wezîfanê Xwedayê Teala daye ser milê meriv gerek meriv vî tiştê hanê mutleqa bike me got çi me got dêw bav ji zarokê xwe re wekî pirtûkeka zîndîn zarok li dêw bavê dinêre bi gorî wî ji tevgerekî ji xwe re datîne bi gorî wî hal hereketê xwe tespît dike an jî rewşekî di da hal û hereketê xwe tiştê ku dêw bavê zarokê ra dibêjin gere bi xwe jî girîdayê wan tiştan av yani kurê min lav nimêjke qîza min kate nimêj nekirî ka serê xwe bigire emrê Xwedayê Tealayê mesela dê serqotim lê vê wê boyaxkirî û etek jî lê tune qot pantolon lê nava çarşî dike ji qîza xwe ra dî serê xwe bigire nimêjke bav ferzek nimêj nake ji kurê xwe ra bêjin nimêjke bav sivê hetanê varê bi sûtalê hevalê xwe re li koşiyê qehwe û meyxana û bîraxana rûnê şûşê reqî ê şerabê serê xwe da bike ji kurê xwe re ji bê la welede şerab tiştekî ne baş e ha tiştekî ne baş e tu ve nexwî an cixara wî destî wî da cixara xwe bikişin ji kurê xwe re bi kurê min cixara tiştekî bi zirarê neke ve nave yani vê hem bawerî nade zarokê hem jî qedî tiştekî pêkenî bo wî Xwedayê Teala divê çi di Qur'anê Kerîm da ya eyyühellezîne âmenû lime teqûlûne ma la tef'alûn divê ey gelî bawermend çima tiştê ku hûn nakin hûn dibêjin tiştekî meriv wextê xwest bêje qenc ve baş ve gere meriv bixwe bike yani bivîya bi kurtî waye dêw bav bi exlaqê xwe bi başiya xwe bi qenciya xwe bi temîziya xwe bi îbadetê xwe bi nimêj û zikrê xwe bi xwendina xwe Qur'anê bi dûrketina ji herama bi vî awayê hanê yani bi her awayê temîziyê ji zarê xwe ra bibin mînak pêşî di nefsa xwe da têtbîq bikin
دوراجی امر زاروک خواب بکن و چخه باوریا زاروکا زیادتر پیچید به باشه بمنین خیر و خوشی دا امانت خدا بن